Temaşevanê herciyayî îro em meymanê waya Ayşeyo û em gêr ra ji bernameyê nan û dan roja şima weş bû. Temaşevanê hêja îro em li gêlê ne, li Eglê ne û em mîvanê xuşka Ayşe ne û em ji bo we xwarineke pir taybet amade dikin. Ev xwarin êdî li mitbaxê Kurda jî xuya nake û êdî winda biye. Em bêjin me ev xwarin ji gorê derxist û ji bo we amade kir. Xwarineke gelek taybet e wekî hûn jî dibînin malzemê wê taybetin û niha em ê ji we re behsa wê bikin ka çawa tê çêkirin. Gêl warê pêximberan e. Warê Zilfî pêximber û warê pêximberê Elyasa ye. Gêl warê dêran e, warê Ermeniyan e û li vê de ra gelek şûnwarên kevin hene. û bi wan warê xwe bi wan kevneşopî û dîroka xwe bi wê çanda xwe li pê xwe gelek tişt şêştine. Ev xwarin jî belkî xwarina pêximberan e. Belkî xwarina wan keyser û qiralên ku li vê de ra niha gorên kevirîn jê re hatine çêkirin belkî wan e. Belkî ew gelê ku di nav kela gelê ra dijiyan xwarina wan bû. Lê bi qasî ku em dizanin ev pelê ku niha dikeve hundirê karikê û bi gelek taybet tê amadekirin û çêkirin û tê kelandin belkî jî ew gelê ku berê li vê de ra dijiyan di nava kela gelê da belkî jî wan amade dikir. Yan di rojek cejnê da, yan di rojeke Noelê da, yan di demeke din da. Ji ber wê ev xwarin îro bo me sertaja hemû bernameyên ku me amade kir, sertaja hemûyan e xwarineke pir taybet e. Niha em ê waya Ayşe pirskena ev çawa amade kerdin? Malzeme o biraz. Malzeme çi yo? Malzeme ci rızı mav. Riz esto. İsotu vurdi sur. On trape smakı ma astoma av dakane ser. Tırşak filan o ma dakane rız dokser. Ava isoti, ava fırınga, piyanzi mav, maydanoz mav. Yani sola maya, baharat maharat, pel mara, zara çineni, pelo tezama ani. Ma ava garım dakane ser. O trape o nemir ben o mahidi peşeni. Dekanim yani bize de bizek de xo. Ay kızimano ma dolmara de cedrakani. Trape ava tış dekani ser. Kapağı cipadane cepojeni. Bale. Ev peli rezanı tezene. Tezo. Tezene. İro mecekire. İro maçina. İro mecekire. Dixin nava ava ger. Ava gerim o kadar. Em nakelin. Ne. Na teni ava germiş. Ki tezo begiriyor driyano. Bale. Ev jev birizi. Helisi. Bale. İsotu dekani. Yani ta hasbeki tzav dekani. Bale. Tzav had ne veri tzav ne dekani. İsota sor ne veşe? Ayzi bir de ben o. Ayzi deki. Bale. Ve çitozi tede bu. Hadi. Ondan sonra Koyucu. trape ma solak dekani. Ma avak dekani smak tokser. Bale. Ano smak o. Smak bale. Ki tada manen o. Ma soluzi dekani. Ki tada manen tırşak finyano. Salça ama. İsoti en azı. Fırıngana. Ma en azı dekani. Marwane khuzi. Ruji. Kerem. Kamatik. Bes. Ne? Bes niyo. Bes. Tamam, arkadaş. Maydanoz, xunu piyanzi xuzi ma vurdi kani tada. Daya kardi bedana. Tamme ma kard. Ez vurdum. Tu vurdi kani.
Tigara yalnız vurdik ya. Ödü ödüydük. Heh. Takçın ya. Ve teyser. Baş. Gora bakalım. Sonra aşçıyorum ve canıma. Böyle. بس ما انك بس بس. انا بس اي بس. ميدانو بس. سيز ما ولدي كان Bes. انا قاعد انه تشري ما كان قيمه زيد بانو Böyle. Bak. ترى ما بلوجينه بيشن تمام تمام ما بيتادون ترى ما ده كانت تنجرات مثلا قولي بالي خشني بني verina bohçaki piştiğini. Ha böyle. Onda zeytuna onana. Boşaki ne var? bohçaki ana vakane ama ma hidi anka ana vane kane veri ana vakadini. Boşaki karı tırar oluyor. Ha ne zana. Karı tembel ya. Ha tembelan el. Verina ana vakadini ronan anka yo ana vane Av kane. ne var? Ne? Vaş ha. İdare ben. İdra ben. İdare ben. Vaş ne bu abanım yandı. Ev peledara kam enguru. Ano. Kırmızı ben o. Asuri ben o. Ne der? Şamuzli ben o. Şamuzli. Yani Unguracısanı hemen gelek. Ben yalnız mazırma, ayke maşire kene şi. Ay peleci şakatı. Şira ne ben o? Ne ay ne ben o. Hem şakatı hem ki sert. Ana ravani into zavi kırmızı vani, asuri vani, şarabi vani. Kam pelvaş. Kırmızı davaş. Ne der? Peli sor. Ungur da sur. Onguru sor. Peli onguru sor. Travani kırmızı, peli ayaş. Ungur da sur. Temaşevan heyecan nahajî em ê sohbeta xwe bi kurmancî berdewam bikin. Wek kêla Gêlê, wek kêla Eglê û wek vî bajarê qedîm niha dayikek me ne qedîm li Bamê ye, Pîra Lamyal vê derê. Pîra Lamyal jî piştekê wê ji me re behsa Gêlê bike. Berê çawa bû, berî ku baraş çêbû, çi hebû, çi tin hebû û piçekî jî behsa çand û xwarin û tiştên ku li vê dera dihatin amadekirin. Em ê behsa wa bikin. Pîrê tê bîra te vê dera çend mal bû berê? Berî tune bi malê va viraz de hindik bû. Erê, Armeniya soq kir çû hindik ma. hindik ma. Hindik ma. Ermenî ji vê dera wexta sirgûn bûn û çûn, ber tertelê çûn, Erê hindik ma îdî. êdî li vir hindik ma. Erê hindik ma. Li ber çem çi hebû berê? Berçema wê medresa hebû
ولی سا پیغمبر ویری بو اری او زرا کرد الیاسا پیغمبر جی لجیری بو او زلجیر بناوی دا ما گش حمید بن آوید اما ما دبی ما در خستی یعنی نزد در خستی نخستی او بیلونه نه اری نها مزل هانی نجور لازم هانی جو لی او مدرسه قدیمه کو وک او بناوی دا وک ما üniversite bu وک زانکویک bu او بن آوید اما او زگش بناوی دا ما اری جیک پیغمبر تی دا او ز بناوی دا ما ویری لا مال بخانی با او زگش بن دا ما ev baraj tiştekî wisa yani tiştê ku dibinî da dimîne gişî wêran diku yok dik yani ji otê ra dikin. او دی کی در ویدی İjar em dizanin ku diya we jî pîra we jî ji Ermeniyan tên. Ne sayı? تورنا ارمنیان دیانه Diya te torna Ermeniyan. تورنا وای باوی بسلمان دیاوی ارمنی Diya wî Ermeniye. اری E ji were çi çîrok digotin yani bu wexta behsa dema Ermeniyan û ای دا kirkirina دکر filan ای dikine. Çi دکر digotin? ام هنی جو نزانه دو دبی چه Çi بیرم digotin? من نایدی Erê. لا Çi digotin? Digotin ji vê dera destê qîza xwe girt û birin û اری تابی لا گر رویان گش چونه گش بر کشت نابد نابد زازا erê. گش رویان Ji vê dera çûn. لا فرات شو يدي كاس نما Erê. واتكتوك مانين عوز الفراير Temaşevan hêja dibe ku we bixwe jî car caran we karik tije kiribe. We riz xistibe hundirê wê, birinc xistibe yan jî we sewar xistibe. Dibe ku we li derkê temaşe jî kiribe. Lê ev xwarin li ser rûyê erdê niha divê esrê da, divê demsalê da li Amedê carê kemîn em çê dikin. û niha hûn ji bîçavê serê xwe bibînin ku tiştekî nû ye. Em ê hundirê karikê bi pela tije bikin. û pişra jî em ê avê da bikelînin û dawiya wê piçekî meraq bikin û em ê bi hev re bibînin. Kerem kem dest pêkin. Tamam. Da ayıp evet. ما انا واقف Yew yew dikin. Ne? Seni hava. شختار في النت نيابنا Ha, niyabın. Sadece var ma dest niyabın. ما تيش اللي قلنا فاضي هذا Okay, okay. دوا بور انا تلم البور Thank you. Ağzı bir yer veteriner. بولا دستو Ben de. Evet, بعدين. ما önce. بس Bes o. çünkü yani malsen o ya. Kere avak bak. Bes. Temaşevanê hêja niha jî me hundirê berxekê me xwe kir ji bo ku goşt bêxwe nebe ya din jî niha em ê zikê berxekê bi dezî bidrûn û piştra jî em ê têxin niqira xwe beroşa xwe. Temaşevanê hêja dema ku mirov didrû em kêlê xwe mezin mezin davêjin. Ji bo ku av têkeve hundirê wek hûn dizanin me hemû tiştê xwe bi xavî xiste hundirê wê ji bo ku av têkeve em kêlê xwe na mezin mezin çê dikin. Temaşevanê hêja niha karika me na teze û pelê me nê teze amade ne me xiste zikê karikê û niha jî em ê bidin ser niqira xwe û piştî niqirê jî keliya êdî karika me amade ye. Marune ar.
Yağda ki hem. Ama o estetik. Vallahi bircim. Aşu. Tamam. Rul. Temaşevan heyecan naha emi piçeki dirunda berxika xu sor bikin û pişra me avê têxin serê. Piçekî lazım mı berxik xu bigire ku goştê wê nehelise. Magara hidron ya. Bak. Ha tabii. Temaşevan heyeca me sürpriza xwe ji we re negu me hundirê karikê tije kir lê em derê wê jî tije dikin. Derê wê jî dîsa epraxê xuna me daynin dora wê, sarmê xuna daynin dora wê û pişra me avê bera serdin û niha jî xetî em hêta wê bi kêrê jê dikin ji bo ku baştir bikele û pişra jî em ê sarmê xuna têxin dora wê. Kerim ki. Peyveş mevcut ya. Ben. Bes. Bes. Temaşevanê hêja bi qasî sê ciya çar ciya jî em zikê wê qul dikin ji bo ku av derbasî hundir bibe. Me parsiyê wê na niha qul kirin. Belê. Tamam. Tamam. û niha Aynen az maddeken iyi dolmar. Hadi şimdi az bir yardım ki. Temaşevanê hêja wek wedît me simaqa xwe xistibû nava avê niha jî em ê simaqa xwe têxinê. Ava simaqê têxinê. Bes. Hadi ben. O bes û. Tamam. Baş. Tamam. Hakikaten. Ay maşallah. Ya. 7 gram. Temaşevanê hêja du tür şene ku lazım em were parve bikin. Yek jî ava simaqê yedî jî pelê reza. Ava simaqê jî pelê reza jî ji ber ku asîtê da heye goşt zûtir dikelîne ku ev têda nebe belkî 4 saata lazım bû em li bendavê bimana lê di hundirê saatkê da berxika me û pelê me yê bikelin û em ê derxînin. Temaşevanê hêja niha jî em ê ji wera şîraneyekê çêbikin û em ê bi hev re bibînin ka çawa çê dibe. Îro mijara me rez û rezvanî bû. Ev jî berhemeke rez e. Ji rez, ji şîreyê
ji dimsê bi sedan xwarin çêdibin, bi sedan şîranî çêdibin. Yani di helavê da mirov dikarî hêka biqelîne, di dimsê de jî tu dikarî biqelînî, bi dimsê tiştê din jî çêdibin. Wexta li ser rez jî pilor, pelûr çêdibe û mirov zivistanê jî wekî niha hûnê bibînin, esîdê çêdikin, ew ji cûreyekê pilorê ye, ê pelûlê ye û belkî mirov cudatiya navbera wê bêje, ev rûn dikeviye. Wexta ku mirov dema mehserê, dema kergeyan tirî dikelîn û şîre çêdike, pilorê çêdike ji bo bastix, ew ya rûn nakeviye. Lê ev rûn dikeviye, ev ji bo xwarinê ye. Ev ji bo mirovê zindî ye. Na, ne tenê ji bo mirovê zindî, ji bo mirovê mirî jî. Dema ku mirovek dimire, li piştî wî wek xêr û xêrata wî didin û vê esîdê çêdikin, di nava nanê şikava da li mala belav dikin. Niha em wê çêdikin. Bila kesek nemire, lê dîsa jî em ê vê xwarinê çêbikin ji bo zindiyan. Kerem ki, em ê çawa çêbikin? Çawa virezin eviyan? Ma adirêca tamene, Adirê xwe. ruwenê ma sûrbeno, Xuşka işte tu dikarî mera va jî malzeme wê çi yo? ruwen ma dekene, ma tay ruwen û awin dekene, tay zên û bîn ma qatî dekene. Rûn zaf niyo? Ne zavniyo, Zaf niyo. ne zavniyo. Gora ba ruwenê ma ruwena ka heliya ma gora ba ruwenê ardî dekene, ke ay ardî ki hîbî ma hêdî nê dekene ardanê xwe. Ma cîn sûr kene, rengê cîn tikî kiyana ez ê qehwe rengî beno, Rengê ardı. arda trapê ma helava xwe dekene ser. Vay Ayşe tu dikarî mera virazanê va jî malzeme me çi yo? Malzeme ma ruweno, Rûn o? gozî, ma tikî hafîf denê proşiknenê, ardî, helava. Helav zî ma Dimsa? tikî Akıt. ma wanê helav ji ma wanê dimise. Ma tikî aw dekene ser, zavniya. Zavniya. Tikî ca tenik kene, em peynî de ma dekene ser, ama tu ardî ma tiryayê ma dekene ser. Belê. Ma rûnê me bihele? Wa behel. Ama gere nêveş. Ne şewte? Biveş û hilmê cî weş nêbin. Bişewte tam ay xira dibe. Tamam acı xirab. Rûnê malê we şo? Kele ez ben ruwen û kele. Ew ar zaf niyo? Ay zavî, ma gora ba ruwenî dekene ay bîn, nanan. Temaşevanê hêja niha em li nav wî rezê ku me pelê ve anîn û me pêçan em li nava wî rezîne. Rezê herema Qewaxan. Em li nava wî rezîne. Xalê Zilfî li gel me ye. Em ê piçekî behsa rez û rezwaniyê bikin li vê de re. Xalê Zilfî em dibînin ku giya gelek zêde bîye. Hûn najon qey? Em sibe dajun. Sibê dajon. Erê sibe em gere. Yani dema wî saetiye. Erê êdî wexta wî. Wexta wî. Üçüncü sefer. Ev kîjan mêwe? O şîrez. Ev tiriye şîre ye. Ev şîre ye. Mêwa şîre ye. O şîre meze Erê. ava wêrê ev yaprağı em yaprak toplar. Erê. Ew tiriya mewjî ye. Mevci. Mewjî ye. Erê. Li vê de re şamûz mij bî dibêjin. Şamûz mi. Yani wek tiriye şamê. Şamuz mi heye kırmızı. Tiriye sorê heye. Kırmızı ye. Tiriye sorê. Erê sonra. Erê. O jere. Ew ji bo pela baş in. Êreş heye. Tiriye reş heye. Tiriye şerabî heye. Şerabî yê te heye? Şerabî hene tabii tabii. Erê. Şerabî heye. İjar me got şerabî li vê de re behsa şerabê jî tê kirin. Asûrî heye. Şerab bira berê pirçê dikir. Wextê filan da şeraba wa menşûr bû. İjar li pişta me jî baraj xuyaye. Erê baraj xuyaye. Baraja Dicleyê xuyaye. Niha çemê Dicleyê wek hûn dizanin çemekî bi nav û deng bû. Ji Amedê kelek lê swar dibûn. Em bira kelek suwa dibûn. Erê kelek swar dibûn heya Bexdayê diçûn. Min kelek lê dikir. Te bi xwe lê dikir? Min bi xwe lê dikir. Te çi dibirin? Zor. Êzing me dibir 5 ton, 10 ton, em dibir heya bajêr êzing wêrê vala dikir.
Teb xujid birin. Jan em tloq yok dikir, jun şum dam da. Ez bi xud mit şey dikir. Tekelek vanî dikir. Erê çok Îjar ev barajana ew masî, ew caniyê di nav da, ew zindî, ew hemû heywan û tişt û gişt binê avê da man. ew wexta çem bû Herî. kêfa wî bambeşqa bû. Ne wisa? Erê ana kêf mir têde ew kêf. Li vir darê fistiqa jî hene. Em pistik vira me danîn me çêk tam kirin. Herî. Erê me We tamandin? tamandin erê. Baş e. Yani vê dera ne entab lê darê fistiqa jî li vê dera hene. pır kıyamet kadar. Erê. Nav razı mı da pır avra da pır karşıya da pır razı mı da karşıya da. Gelek başî. Avra da ev bu. Zaten peygamber benim abi da burada mı? Erê. Gora wî dwêrê de ma, mekanî wî. Mekanı wî bu. Ondan sonra o fakulta beri bravo. İran'ı Irak'ı dağıt bira dixwand alîmê mezin de diket. Li vê medresa Erê vê vî dera. medreseyê da tabii Medresa can. mecid bin avê da işte. Erê ew ya beri bira zêtir medrese tu nebû. Erê. 700 mal bû bira. Mala we ava îro em bû mîvanê we. Teşekkür ederim. Homa to razî be. Temaşevanê hêja îro em li gelê bûn, li gel xalê Zilfî bûn, wayê Ayşe bûn û dayika me bûn. Me xwarineke gelek xweş, gelek taybet ku êdî hatiye ji bîr kirin, me ber amade kir. Di hundirê xwarinê da xwarineke din jî wekû hûn dibînin. Di hundirê karikê da pelê reza me pêça û xiste hundirê wê. Em hêvî dikin ku ev xwarinê bi vî rengî li Kurdistanê winda nebin. Heta ku yê hatin windakirî jî bi vî rengî dîsa ji nû ve bawayekî nûjen bêne çêkirin û hemû gelê me, hemû kes mîvanên Amedê, mîvanên me bixwe karibin, bixwin û vê tamê bibînin. Heta bernameyeke de bibînin di xêr û xweşiyê de.